Gundên devera Amêdiyê ne. Karîgeriya kêmaviyê li ser berhemên cotyaran diyar e û cotyar dibêjin, gelek ji berhemên me ji nav çûyne û di ev sala de neşiyayne gelek berhemên çandinê epçînin. Rastî hişka saliye, hişka saliye, hişka saliye ka gelek jî ne wa pîçek jî. Çimku me par û pêrar birincî bi xwe dikirin. Heta hedekê me yanî gelek zehmet ver re dibir. Me heta me biriye serî cê bi xwe bi rengê me dibirin me kirine du roj heta siya jî me av dan birincê dixwe. Me kirin. Ev sale em neşin wê jî bikin. Ev sale bo me nema ku em roja duyê û ya siyê jî birincê dixwe av deyn. Av gelekî kêm bî, gelek. Xwe bo heywanat jîk, bo milkê jîk. Em neşanin çend car e xalê pîroz bêtin ew sala xwe bacanên me, evîkên me, kunciyên me pîç bîn. Eger hîn hinda sedda hikûmet pê çêbî, sedda don nebûn şîva de û alemek heywanat û dê birincê xwe çêkin dê gelek şûl pê êne çêkirin. Cotyar û hawlatî dibêjin, eger bendav li gundan bihêne dirustkirin, dê şên mifay ji ava baranan wergirin û giring e piştevanî û plan bo cotyaran bihêne danan. Hişka saliyê wekî bêjin devera me jî ya vegirte, tesîreka geleka li cotyarên me kire. Şikir bo Xwedê devera me geleka wekî bêjin munasib e bo hindê ku seddêt wekî bêjin turabî bêne çêkirin. Û mesrafekî wekî bêjin xercekî gelekî mezin jî jê naçîtin. Heke hikûmeta harîkar bît ez bawer im ev baranê dibarin dê têra devera me em şên avê xezin keyn. Bi hûndê ku hişkesalî wekî bêjin tesîrê ji me neketin. Karîgeriya kêmaviyê li ser berhemên çandinê bûye sedem berhemên navxwe kêmtir lê bihên ji pêş salên beriya niha. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.